Îsraîl gefa êrîşkirinê li ser sîstema S-300 ya dijî top û balafiran e, eger hatin bikaranîn li dijî balafirên wê li ser xaka Sûriyê di dema bê de. Malpera Dîpkaya Îsraîlî li ser zarê endamê Encûmena Ewlehiya Îsraîlî Zeîv Alkîn ragihand ku Rûsya şaştiyek mezin kir dema ku ew sîstema li dijî balafiran radestî rejîma Sûriyê kir, ji ber ku rejîma navborî dikare wan topan li dijî balafirên Îsraîlî bi kar bîne ku di encam de wê aramiya deverê bi giştî têk biçe. Alkîn herwiha diyar kir ku bi şandina wan topan Rûsya berpirsyaretiya bikaranîna wê li xwe digire û tekez kir ku Îsraîl wê bersiva wan topan bide eger hatin bikaranîn û ev rastiyeke ne bi tenê axaftin e. Alkîn hêvîn kir ku tu şêwermend yan pisporên Rûsî di wan cihan de nebin eger balafirên Îsraîlî êrîşî cihê wan topan kir. Li gorî malpera navborî ku ev axaftin mîna gefek eşkere ye ji aliyê Til Ebîb li dijî Mosko, bi taybet piştî ketina balafira Rûsî li Sûriyê û tometbarkirina Îsraîl bi xistina wê. Alkîn di dawiya axaftina xwe de bal kişand ser wê yekê ku Îsraîl ji destpêka êrîşên xwe yên esmanî li ser Sûriyê hewl dide ku tu çekdarên Rûsî neyên armanckirin di êrîşên wan de. Ev axaftinên Rûsî tên piştî hejmareke raportên Îsraîlî ku tê de hate diyarkirin ku çekdarên Îranî li Sûriyê bingehên leşkerî yên Rûsî li Sûriyê bi kar tînin wekû mertalekê di kar û çalakiyên xwe de li Sûriyê, herwiha di warê veguhestina çekan de ji bo Îranê.